Gavê ewil ê jiyana zarokek çi qas ciwan e. Di çanda Kurdan de gava ku zarokek cara yekem dest bi meşînê dike, ev tenê meşîn nîne. Ev destpêka rêyekê ye. Ji bo vê destpêkê kevneşopiya kosekbirînê têl derxistin. An jî bi hin navên din sistek, kurdele, qeyd. Bi bendikên sor û şîn piyên zarokî tên girêdan. Ne ji bo ku ew raweste, lê ji bo ku bimeşe. Gel, xizm û zarokên taxê li hev dicivin. Li ber zarokî armancek, sofreyek yan jî pêlîstokek tê danîn. û jê tê xwestin ku ber bi wê armancê ve bimeşe. Di nav zarokên taxê de pêşbirkeke bazdanê têl derxistin, zarokê ku di pêşbirkê de ser dikeve tê û bendikê piyê pitikî dibire. Lê bêtir ew kesê ku bendik dibire, bêtir ji derveyê malbatê tê hilbijartin û divê ew kes çîz û lezgîn be. Ew kesê ku bendik biriye, malbata pitikî diyariyek dide wî. Di wê demê de dengê tilîliyan radibe, duayê ji dil tên kirin. Çimkî bawerî ev e, gavên ku bi xêr têne vekirin, bi xêr jî dimeşin. Paşê şahî dest pê dike. Danûk tên belavkirin, şekir bi serê pitikî ve tên rêtin. Vê çalakiyê wateyek û peyamek xwe heye bo pitikî. Ew jî ev e. Hêviya me ew e ku riya te vekirî be û tu jiyaneke bê asteng bijî. Ev versiyona berbelav e. Gelo li cem we jî kosekbirîn heye? Heger heve, li cem we çawa ye? Li şîroveyan binivîsin.